دەستگاها خێرخوازیە بەرزانی vê carê jî weke hemû caran bi hawara xelkê Rojavayê Kurdistanê çûye alîkarî li ser wan malbatan dabeş kiriye ewên ku ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê vegeriyane Efrînê kolgorî amarên fermî 20,000 malbat vegeriyane Efrînê ji xwe piraniya wan xelkê Efrînê bûn li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê diman dezgeha xêrxwaziya Barzanî vê carê jî destê alîkariyê dirêjî wan kir ji xwe dezgeha xêrxwaziya Barzanî dema erdheja Efrînê jî yekem sazî bû ku derbasî Efrînê bû alîkariya xelkê kir. Li ser alîkariyê wan yê vê carê û plana wan ya vê carê Birêz Musa Ehmed ku serokê dezgeha xêrxwaziya Barzanî li vê derê li stûdyo mêvanê me ye. Kek Musa tu gelekî bi xêr hatî. Destê we sağ bî. Hetenha saziya xêrxwaziya Barzanî alîkarî gihandiye çend malbatên koçberên ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li Efrînê. وەکو تەژی ئێماژە پێدا ڕۆژە دەستپێکا و عرتەژا کوچێ بووی دەڤەرا عەفرینێ تیمێن مە وەکو ئۆفیس لێ درێ دمینن دەهەیە میوان سێ ساڵاندا gelek کار و چالاکی ئەنجامدانە تیمێن مەیدانی هەبوونە di buwarê nojdariyê da tîmên gerok hebûne ji bo gundewarên Efrînê ji bo nehiyên wêrê ji nav Efrînê gelek aktivîteyên dî di buwarê xwendinê û ji bo xwendevana hebûne ev rewşa ku çêbûyî mixabin yanî wekû te jî êmaje pêda hejmareka geleka zêde ku li ser vê 20,000 xêzanan e berê xwe daye Efrînê wekû te jî êmaje pêda ew ji berî xelkê Efrînê xweneyên gundewarên wêneyên nehiyên Efrînê ne aniha ew kulturê ciwanê Kurdistaniyan ku em hergav şanaziyê pêve dikein her malek zivriya nav malekê lê dîsan jî di nava qutabxanan da di navan gelek saziyên dî da û kêmek jî du kemp hene ku nêzîkî 100 malekan hosa bi vî awayî têda ne a kincî bûne me wekû dezgehê xêrxwaziyê Barzanî ev du roja amadekariyan dikein li vê dirê û li Efrînê jî û li dervey welat jî çi bikein ji bo ku di xizmeta xelkê xwe da bin ku em dizanîn barê wan malbata jî giran e rast e dilê wan fire he dilê wan mezin e her kesekî çend ailek bi xwe vegirtine çend kesek bi xwe vegirtine lê dîsan barê wan yê aborî xirab e em çawa bişên barê wan sivik bikein û çawa bişên alîkariya wî xelkî bikein tîmên me yên nojdarî dest bi çalakiyên xwe kirdine pêşwaziyê dikin ew nexweş û mixabin hindek birîndar jî hene zarokên birîndar jî hene çareseriya wan dikin û dîsan selleyeka xarina hazir vê ji bo wan ew ku derêkê dana qesta wan eger gundekê dûrtir bît cihekê dûrtir bît bo nava bajêrî nebîtin em xwardineka serpêyî dideyne wan û di nava bajêrî jî da dîsan xarin tête hazirkirin dezgehê xêrxwaziyê Barzanî wekû we dîtî bi erebên xwe wê xarinê dibete wan cihan ji bo hem alîkarî bît ji bo wan malbata û ewên ku tiştek jî di destê wan danî em xizmeta wana bikein طبيعي اف بروجي دي بردوام بي ما بانغواس كرياج بوي جالك رخراوي النيف دولتي بسباسيف يعني بتايبتي جي بوي وي احتبار مزنا دزگه خیرخوازی بارزانی وقتی کو روشک آورده چد بید لهر جهه کی بید کو هبونا تیمین دزگه خیرخوازی بارزانی لوی درید بید ما پشتیوانین گلک باش هنه همجه عالی رخراوی نف دولتی و همجه خلکی کردستانه يعني اگر تو بری خواب که احتمال هجمارا کارمندین ما لأوفیس همه عفرین گلک من بس ایرو بصدان خوبخش جه خلکی ویره جه کردستانیین ویره پشتیوانن حالیکارن ماموستانه خلک بتمنن خوندوانن خورتن دیگل تیمن ما پشتیوانن کو بشین یعنی رومالک باش یا روشه بکن بو هر جهه کی کو خلک لیبید خدمت آوان به تکرنی گلک سازیا برسوا مدایا یه نف دولتی وکو LDS امریکی وکو پیس ویلچا آلمانی وکو کاریتاس آلمانی وکو تویفونا سوئیسری ستيرلينغ امريكي اف منظماتنا هم طبيعي اوجي لدوف امكان ام هي فيت كان او دي اليكاريان تشاوا بدن وجبكم بجهينا خلكي بالتاكيد درافي دبن يعني اگر وي اواينا بيتجهشتنا اليكاريان بشك بزحمت بيت لي ام قناغين دي هنا ام عاده وقت روشكا بفي اواي تشد بيت دابشي سر چند قناغ كان دكين دسبكي او تشاوا ام او امکانیات کود دستگاهی بخودانه بشد لودری کاری که آورده چه بکتن
آلیکاریان بگەهێنیت و پشتی هینگی آلیکاریان مەزنتر تێنە پێش ئەم مثلەن ما دیراسە کریە لێ درێ بەتەنی خارنا هەشک حتا پێتویên ناوماڵێ بابەتên zarokka çku ew mal em dibînin li cemwe jî dibînin û li dezgehên diyên rageyandinê jî dibînin tinê hatine hindeka çantayeka tinê vê belê çi tişt digel xwe neaniye bi celber hindê em li ser hemî babeta mihawilên پێویستیە هەری سەرەکی چییە ji bo vî xelkî ku li Efrînê ne bi teekîd xarine betanîne û tiştên navmalê ne cil û bergin ji bo zarokan çku em dizanin meselên sermaye û zarok û tinê destekê cilka bû wana kêm e û em servana hemiyan dixebitin kar me kiriye û me bangewaz kiriye bi rastî ji bo rêxirawan ji bo xelkê xwe ku em her gav şanaziyê pêve dikin wekû çiyayekî li pişta me ne her gav ku rewşeka bi vî awayî çê dibît bi hemî nev piştîvanin harîkarin ji bo me li vê dirê li derveyî welatî li her cihekî di rêka kenalên dezgehê xêrxwaziyê barzanî alîkariyan xwe digehîne me piştîvanê xwe digehîne me û bi vê yekê jî yanî Cenab-ı Parêzgarê Duhokê, Cenab-ı Parêzgarê Hevlêrê û rayedarên dî li Zaxo, li Soran peywendî me vekiriye û dîsan li Silêmaniyê li cihên dî jî û tîmên me de hewildan dane ke heweka niştîmanî bihête çêkirinê, helmeteka niştîmanî bihête çêkirinê li dûv ihtiyaciyetên xelkî çku em dizanîn mixabin yanî hejmara xelkî gelek zêde yanî 20,000 xêzan ser vey 100,000 kesan e ev e barekî giran e û dîsan hewildanê me hene ji bo Şêx Mexsûd û ji bo Eşrefiye jî Hûn ê herin wê derê em mihawlatên xwe dikeyn ku bigehîne wan bi her awayekî bît ku bigehîne wana xizmeta wan jî bikeyn mixabin eger çê tiştek çê bibî li derve wê dirê jî bît ew xelek biçîtê dîsan dezgehê xêrxwazî barzanî amadekariyan dike ku bigehîte wan jî hûn li gel hikûmeta Sûriye heyva Sûriya Erebî ku ew vî karî dikeyan jî wezareta awarte hûn ketine peywendiyê hûn tîmê xwe bişînin nêzîkî Şêx Mexsûd dezgehê xêrxwaziyê barzanî welatê fermî heye li Sûriyê karê xwe diket û wekû her saziyeka nêvdewletî karê xwe dimeşînî îlaqatên me piranî digel rêxirawên nêvdewletî ne digel saziyet UN ne lê dîsan jî digel layinên peywendarên îdarî em jî wekû her rêxiraweka dî peywendiyên me hene û em mihawile dikeyn ku li her cihekî û berî nûke jî yanî di cihên dî da ew rewşeyê babetekê xirab çê bibûyt rewşek çê bibûyt ya awarte bîtin tîmên me hebûne li wêrê û karşalekê xwe encam bo vê carê jî peywendî hatiye kirin ku hûn tîmê xwe bişînin Belê îro nûnerê me li Helebê bûye digel rêxirawên dî ji mareka zora rêxirawên biyanî rêxirawên diyên UN li wê derê hebûne nûnerê me jî hebûye ke çawa alîkariya bidin lê barê giran li Efrînê ye bi rastî nûnerê we li Helebê bû dê rê bidin we hûn alîkariyan bigînin nava Şêx Mexsûd û Eşrefiyê belê wekû min îmaje pê da moletên me hene yê karkirinê moletê dezgehê xêrxwaziyê barzanî heye em jî wekû rêxirawên dî bes niha em Efrînê li her cihekî zêdetir fertir dibînî ji bo alîkariya çku ew xelke mala xwe bicihêştiye û dîsan di rewşeke xirabdan û xelkekî zêde jî ne lê li rojên dabêt ez bawerim dê tîmên me di nava Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî باشە بۆ ناوا عفرینێ دەگوت هەنێک لە جەم کەس و کارێ خوەنە و هەژمارێک لە دبستان و کامپان هاتنە بجەهکردن چەند ماڵبات لە کامپ و دبستانانن؟ چه ئامارێن ڕاستنینە مخابن یعنی چونکو gelek derge hene ku aware têda têne jor de ezazê ratên ji basûtê ratên ji şêran ratên li gelek cihên dî ratên yani amareka durist nîne ku bibêjî ev amareya deqîqa kêrê çawa ye bes ez müteekîdim van rojanan da digel ew helmeta harîkariyên dezgehê xêrxwazî barzanî ku tê tekirinê em ê kar li ser amare jî bikin çikû ev hemî pêk ve tê tekirin ji bo ku amareka baş berdestê me dabî û dîsan rêxirawên dî jî hene alîkarin digel me ji bo ku amarek hebîtin em li ser wê amarê bixebîtin û li kêrê bîtin em li dûv pêtiviyê wana xizmeta wan sermayeke zêde jî li wê navçeyê heye bo wan xelkê me ku li dibistanan hatine bicehkirin li kampan alavên xwe germkirinê heye weke pêwîst ما بحث كر كو او بشانتاكي بعضينا يعني مقابل يعني الهر بواركي دا احتياجات دوانا انا بتاكيد ام نشين حمي مشاكل دوانا شاله سلبي بس ده ولدان داينا او ما بيب كري بكين او كو ما بينكريت بجهينينا الين بيوندار افجي اك جو واجبت ما
ما ولدان كرينا وبتأكيد لاين ديجي هنا السروي كي كاري دكان وبقناغا به تجيد أمجي السروة ببطا كار بكين كار تشد الجدستي ما تجيبوا يكون احتياجا دستبر بكين دابين بكين أوين كو خلقي بيت بي به تقول نوجداري و هجمارك جزاروكين بريندار جي چارە سەرکردن gelek zarok بريندار ببوون ji ber şer هجمارك بوي أوينية بس هنا زاروك هنا جن هنا مقابن يعني خلقي دي هنا او تیمین ما تجربه که مزن هیا و ما تیما خوشی برفراه کردیه برینو که تیما که گروک ما هبو دگریان جگوندان نحیان من ایماجه پیدا انا ها او تیم به دیسا کومک خو بخشان ما دوله من ترکیه جبوی کو بشین خدمت خلکی بکن و بلی برین داراجی نخواجی هنه چکو ریکا نافبرا عفريني والشيخ مقصود يعني همي تقريبا 45 دقيقة ساعات كأنها ديو بير بحث ساعات هاي ساعات جيتو نادي الشاي بقى هي عفريني جبركو ترافيك تشيبو جبركو ريك نخواجبون هجمارا زورا خلقي أفايك وكريكو خلق بصانا هي نجاي توانجي هديسان أوين كوبير ونوكالن دري كده نخواج دبن جبوي وانجي كو چارة سري به تكر از gelek سپاسیاتت کم کاک موسى أحمد سروك دزگاه خير خوازي برزاني دستي وساغبه سپاس بو باشي